سەرێکانیê û girê spî 4 salên dagirkeriyê. Di nehê çiriya pêşîn a sala 2019 de, Tirkiyaya dagirker berê topavêj û nijdevanên xwe bi axa Rojavayê Kurdistanê vekir. Da ku êrişê bavêje serêkaniyê û girê spî. Berî 4 salan û piştî dagirkirina Cerablus, E'zaz û Babê di sala 2016 de û Efrîn di 2018 de, Tirkiyaya dagirker berê xwe da deverên serêkaniyê û girê spî û axa Sûriyayê bi dirêjahiya 110 kîlometreyan û kurahiya 3 kîlometrî dagir kir. Komîteya Koçberên Serêkaniyê bi boneya dagirkirina serêkaniyê û girê spî amara qurbaniyên 4 salên borî eşkere kir. Koçberkirin û guhertina demografî. Li her du deveran, ji sedî 87 ji şêniyên resen ên her du bajaran hatine koçberkirin. Hejmara Kurdên Kumane tenê 47 kesin û piraniya wan temen mezin û zarokin. Derdora 6000 mal û 1500 firoşgehan ji hêla dagirkeran ve hatine desteserkirin. Bêtir ji 3000 malbatan li wan hatine bicihkirin. 75 ji wan malbatên Daişê û birêxistinên terorîstin. 6 gund bi temamî ji xelkê wê resen hatine valakirin. Ev tev de ji bilî kuştin, revandin, îşkencekirin û bincavkirinê. Balkêşe ku Komîteya Koçberên Serêkaniyê piştrast dike ku hejmar ji wiha zêdetir e û tenê ev hejmarên bi belgekirîne. Îro jî ev serê hefteyekê ye Tirkiyaya dagirker careka din berê balafirên xwe bi axa Rojavayê Kurdistanê vekiriye û zemîn û deverên jiyangîr li deverê daye ber agirê balafirên xwe.